Amerîkaya ku ji ber operasyonên Tirkiye li çend deverên sînorê Rojavayê Kurdistanê vekişiya bû, piştî ku Tirkiye di 22 Cotmeyê de bi Rûsyayê re li ser devera aram rêkeftinek pêk anîn û dest bi gerên hevbeşt kir, careke din berê xwe da Rojavayê Kurdistanê. Amerîka niha taybetî çavkaniyên petrolê diparêze û li çend deveran jî bi hesadîra gerên hevbeşt pêk tînin. Li gel van geşedanên li qadê her wihatî çavarêkirin ku Serokkomarê Tirkiye Erdogan jî di 13 hêmijdarê biçe Amerîkayê û bi Serokê Amerîkayê Trump re hevdîtinekê pêk bînin. Geşedanên li qada Sûriyê û plana çûna Erdogan bû Amerîkayê ji aliyê pisporên Tirkiye ve bi awayekî cuda tê nerxandin. Li gorî Serokê Navenda Lêkolînên Stratejîk Dr. Mesûd Karaköse, Amerîka êdî li qadê welateke pêbawer nîne. Ji bo berjewendiyên xwekanzayên petrolê diparêze û ji bo Kurdan bi destê Amerîkayê tiştek çênabe. Orta Doğu sahasında Qada rojhilata navîn de êdîweka partnerekî bawerî bi Amerîkayê nayê û tu aktor bi Amerîkayê re li qadê gav navêje. Ji ber ku heta niha kîjan aktor bi Amerîkayê re tevgeriya bê, di nîvê rêdemaye. Ji bo Tirkiye jî Amerîka her çiqas weke hevkarekî bêdîtin jî êdî pêbawer nîne. Armanca Amerîkayê ew e petrola Sûriyê ji bo xwe bikar bîne, ne ji bo Kurdan, ne jî ji bo gelên deverê tu planên Amerîkayê nînin. adım atarlarsa hayal kırıklığı. Bi bûçûna akademisyen Dr. Resul Yalçin jî çûna Serokkomarê Tirkiye Erdogan bû Amerîkayê û hevdîtina wî ya bi Trump re dê asayîbûnekê navber her du welatan de çêbike. Lê niha li Amerîkayê kêşeya rêveberî heye, lewma hemberî Tirkiye gavên tund têne avêtin. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan 13 Kasım'da Hûn dizanin ku Serokkomar Erdogan di 13 mijdarê de diçe Amerîkayê û hevdîtina wî bi Trump re heye. Divê hevdîtinê de biryarên li dijî Tirkiye hatine dayîn û pêvajoya siyasî ya Sûriyê wê werin axaftin. Ev hevdîtin wê ji bo asayîbûna pêwandiyan giring be. Lêbelê niha navbera her du welatan de alozî hene ji ber ku Trump cuda da axive, parlamentoya nûneran û Pentagon cuda da axive, loma hemberî Tirkiye jî biryarên neyînî têne dayîn. Lê hevdîtina Erdogan û Trump wê kêşeyan çareser bike. meydana gelen olumsuz Pispor amaje pê dikin Serokkomarê Tirkiye Erdogan bi serdana xwe ya bo Amerîkayê dê careke din hewil bide ku polîtikayeke hevsengiyê navbera Rûsya û Amerîkayê de bide avakirin. Lêbelê pêşnûmeyên ku bûyerên sala 1915 weke tevkujiya Ermenan bi destê Tirkiye hatiye kirin qebûl dikin, biryara kargerkirina Gemarûyan û hewla senatorên Amerîkî ya vexandina Mazlûm Kobanî bo Amerîkayê weke kêşeyên sereke lê pêşiya Ankara û Washingtonê ne. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.